Mesûd Barzanî dixwest Hewlêrê ji destê YNKê derxe. Tehamûl nedikir ku hêzeke din a Kurdistanê desthilatdar be. Lewra dest bi xiyanetê kir. Roja 22 08 1996ê Mesûd nameyek ji Sedam Huseyîn re şand û alîkarî jê dixwest. Televîzyona fermî ya Iraqê nameya Mesûd Barzanî xwend û ev îxaneta wan eşkere bû. وقال السيد مسعود البرزاني في رسالته ان المؤامرة اكبر من طاقتنا لذا نرجو من سيادتكم الامر الى القوات المسلحة العراقية بالتدخل لمساندتنا لدفع الخطر الاجنبي وانهاء تآمر وخيانة جلال. Roja 31 Tebaxa 1996ê bi pêşengiya Garda Komarî ya Saddam Huseyîn 30,000 leşkerê Iraqê tevî top û tankên xwe berê xwe dan Hewlêrê. Bajar dorpêç kirin. 300 tank û 200 top û gelek helîkopter jî tevlî êrişê bûn. Leşkerê Baas ê Saddam careke din ketin bajarê Hewlêrê ku azad bûbû. Dinyayê xeta 36an danîbûn û Kurd li dijî Saddam diparastin. Lê Mesûd Barzanî kete pêşiya leşkerên Saddam û ew anîn Hewlêrê. Lewra dinyayê jî dengê xwe nekir. Ji ber ku Kurd ketibûn pêşiya dijminê xwe. Parlamentoya Kurdistanê kete ber topan û çend gule li avahiya parlamentoyê jî ketin. Bajar ji yênekê standin bi sedan pêşmerge û xelkê sivîl hatin kuştin. Piştî hingê Mesûd Barzanî careke din nameyek ji Saddam re şand û destxweşî gote wî. Televîzyona Iraqê jî dîsa nameya û spasiya ku Barzanî şandiye xwend. أيها السادة نحييكم ونقدم لحضراتكم أهم الأخبار استعراضا للمهمات التي قامت بها وحدات من قواتنا المسلحة الباسلة بتقديم العون والإسناد للسيد مسعود البرزاني ورفاقه بناء Rojnameya Saddam a bi navê El Iraq a hejmara 6098 ku roja 0209 1996 hatiye çapkirin, cihekî berfireh daye vê xiyaneta mala Barzanî ku di manşetê de dibêje Mesûd Barzanî destxweşiya artêşa Baas a Saddam dike ku Hewlêr girtiye. Mesûd Barzanî ji ajansa nûçeyan re dibêje me ji Amerîkayê re got eger hûn alîkariya me nekin em ê herin ba Saddam. Pêman got eger êwe hîmaya man neken, eger êwe cewabê ême neden ême serbestîn lewey her rêgayek dozînewe bo ewey bergirî lem pîlane bikî. Li me serahetir min çi bi Amerîka be. Barzanî bi xwe çûbû Bexdayê û Saddam Huseyîn hemêz kir ew maç kir. Ew Saddam Huseyînê ku Kurd enfal kirin, 8000 Barzanî kuştin, Helebçe wêran kir û Kurd qir kirin. Erê, Barzanî ew maç kir û destxweşiya wî kir. Got êdî Saddam ne dijminê me ye. Is he your friend or your enemy now, Saddam Hussein? He was our enemy, but now I cannot say he is our enemy. Em xirifîne, erê em xirifîne çunkî dizanibû berpirsyarên partiyên me meslehet û berjewendiyê malbatê xwe li ber çav digirin heta miletê xwe. Me ev azmûn di 29 salên derbasbûyî de li Başûrê Kurdistanê dît. Kampaniyê petrolê malbatî ne. Esman malbatî ye. Telekom ne, korek Telekom li Hewlêrê baş digire deng tê bîstin li Silêmanî na, Asyasêl heye. Esman jî kirine du parçe. Têgihişti? Yanî miletê reben çi sexwinehêla ye. Şerê di navbera partiyê û yekitiyê de 13,000 kes hatine kuştin. Rast e mefrezeyekî muxaberat î emin dikaniyan bêne nav Hewlêr. ئێمە ئەو هێزەین کە بە دەیان پێشمەرگە شۆڕشەکمان بەرپا کرد و سەرمان خست و ئاشبەتاڵمان بە ئاشبەتاڵ کرد. ئەی بەوان هەزار هەزار پێشمەرگانە چ دەکەین بە دوژمن؟ هەشیان بەسەر، خوریان بەسەر، بزانن چیان بەسەر دێت. ئەمەش بە کۆمەڵانی خەڵک. ئێمەش دەمانتوانی هەندێک دەوڵەت بێنێ، بەڵام ئێمە هەرگیز ئەوەمان نەویستووە و هەرگیزیش ئەوە ناکەین. ئێمەش دەمانتوانی لە دەر و جیران داوای یارمەتی بکەین، تەنانەت دەمانتوانی هێزیش بێنین، بەڵام ئەوە یەکێتی نیشتمانی کوردستان نییە هێزی بێگانە بێنێتە سەر خاکی کوردستان. ئێمە پشت ئەسوورین بە ئێوەی قارەمان، بە برا پێشمەرگە قارەمانەکانتان، بە کۆمەڵانی خەڵکی کوردستان، بە هێزی لە بن نەهاتووی کۆمەڵانی خەڵکی کوردستان.